Ez ji xweşmame ez û zilamê xwe em ji xwar diçînin, keçikê me, xortê me hene, diçînin, pela diçînin, divra diçînin, sebanix diçînin, bexdûnîsê, gişt dikin, lihanenê, zehranê diçînin. Ji bo malê jî û zêdeyê me de jî em ji xwar difroşin. Em difroşin, em pê ji xwar disebibin. وعدا vê dixin her diror ya siya vê dixin lawik Ehmed vê dixe, Hemed vê dixe, motor vê dixe, av tê ji xudira me rê, Ehmed av dide, erê wada gemarî bê em heşêv dikin, keçik heşêv dikin, navî paqij dikin. Ez hevîr dikim, ez nanê tenûrî lê dixim, wada zarokêm hesebî zarokêm bêriya nan bikin. Ez nanê tenûrî ji wan lê dixim, ez nanê sêlê lê dixim, ez penêr çê dikim, ez dew dikilêm, bi xesalê ez dikilêm ha tebcan. Ez kar dikim hîna, ez hîn erê emrê min 6 salê, ez karê malê gişî dikim. Anha miada pelê silkayê, miada zehrayê, miada lihanayê, miada tivrayê, miada sebanixê, miada pîvazê şînê, bexdûnîsê, reşadê, di tebaxê de di meha Temûzê de me re jê difroş wê çaxê. Wê çaxê miada tiriyê û miada hejîrayê, miada şilşiloyê, miada sêvayê, me re difroş wê çaxê jî. Evana berxamê me kirînê, darê zeytûnanê me ji xwar kirînê, dar bi 3000 çaranê me çandinê. Ji bo namûnetê, ji bo zeytê me re wê çaxê jê rahêje ji xwar rê bimîne sax. Ji bo me re ji xwar bikesidîne, ji mala xwar, ji mûneta xwar rê, zêdeyê me re bimerê bifroşe jê, me re ji xwar ser direziqe yani. Berxamê evana me re di adarê wan de Nîsanê de wada çûçikin şitlin, qelemin me re tînin, me re ji xwar diçînê, îja me re wan av dide, erê buharî gişt dibişkivin, gişt pelê wan şîn dibin, erê îja wada ew jî 3 salin, ev rez biçûkî hîne, nihê, evê ya îsal sala di dayê, 3 sala dimîne rez, erê îja 3 sala me re îja me re tirî jê difroşe, me re pela jê difroşe, me re ser direziqê, ji bîra behrî me re av dide. Anha eşk bûnê, ji ber qirê û ji ber cemedê ana eşk bûnê ne miada wanê. Îja buharî neh dikeve kemala xwe, gişt dibişkivê, dibe miada pelê wan tirî, me re jê difroşe. Ew jî wextek jêr heyî ji firotina pela re, erê îja heya me re defakê di defa jê difroşe, me re nema difroşe, ji bo tirî, ji bo bêxetandin, ji bo rolê nexînê.